Dem baş xwendekarên hêja îro em ê beşa mekanîka ronan em ê berdewam bikin li cem e encamgirtina bîrkarî ji hevkêşeya a berdewamiyê re. Encamgirtina bîrkarî ji hevkêşa berdewamiyê re li cem e tûpek li cem e heye. Ev tûpa li cem e di rûber li cem e hene. Rûbera is yek li cem e heye, rûbera is du. Û li cem e leza a ronên di hundirê tûpê de vî yekê di rûbera yekem û dûrahiyekê qut dike x yek. Û li cem e rûbera a rûberek duyem li cem e heye leza a ronetiyê vî didoyê rûbera yê x didoyê û di dûrahiyekê qut dike x dido. Em dibên eger vî yek leza ronê di parçeya is yek re be û vî dido leza roniyê di parçeya is dido re be, wê demê qebareya qaseya rona vî yek ya ku parçeya is yek bi rêjedariya x yek di dema delta t derbas dike wiha dibe. Vî yek wê yeksanî çi bil cem e? Vî yek. Vî yek yeksanî vî yek yeksanî li cem e. S yek hevdanî çil cem e? X yek. Îzen S yek hevdanî çil cem e? X yek. Eveya çi bû li cem e? Eveya li cem e qaseya A rona V yek A dirûbera S yek derbas dibe. Lê li cem e lê X yek yeksanî çi li cem e? Lez hevdanî çi li cem e? Demê. Yanî V yek hevdanî çi li cem e? Guhartina demê delta T. Em ê bicihbûna bicihbûna vê têkiliye di vê têkiliya a yekem em ê bicih bînin divê vî yek yeksanî çil ceme vî yek yeksanî dibe is yek x yek dibe li ceme vî yek delta t. Em ê vê têkiliya bikin têkiliya a yekem. Ana qebareya qaseya a rona vî dido ya ku di parçeya is dido bi dirêjahiyek x dido di dema delta t derbas dibe em ê deynin. Îzan qaseya qaseya rona vî dido ya ku Parçeya iz dido bi dirêjahiya x dido di dema delta t derbas dibe. Wa dibe, dibe li ceme v dido yeksanî 40 ceme s dido x dido. Îzen v dido yeksanî 40 ceme s dido x dido. Lê x dido me go yeksanî 40 ceme v dido delta t. Îzen dûrahî x dido x do yeksanî 40 ceme v dido delta t. Em ê vê têkiliya em ê wê bi cih bînin di vê têkiliya a vî dido yeksanî s dido x dido wê bi çil ceme vî didi vî dido bul ceme s didi x didi çixwa ser ceme vî dido delta t bul ceme vî dido delta t. Ev em ê bikin têkiliya a çil ceme têkiliya duyem. Lê li ceme wexta me got herikî micîbûyî bi wê li ceme nirxê ê çil ceme nirxê ê Q yek diravêtina a qebareyê di herikîna a bicîbûyî wê Q yek dabir yeksanî çil ceme bi Q dido dabir. Yanî wê bi çil ceme ev zagon wê li ceme biv V yek V yek belavî delta T yeksanî çil ceme yeksanî V dido delta T. Lê vî yek me got çil ceme nirxê wê vî yek me got yeksanî is yek vî yek delta tî. Em ê bicihbûna vî yek em ê deynin dibil ceme is yek is yek vî yek delta tî belavî delta tî yeksanî çil ceme vî dido me got çixwase yê is dido vî dido delta tî belavî çil ceme belavî delta tî. Ceme delta t bi delta t dere, delta t li vir jî bi delta t re dere, mal ceme s yek v yek yeksanî s dido v dido. Em karin bi vî awayî jî em deynin ev têkiliya a gimar derket, em karin deynin v dido belavî v yek yeksanî s yek belavî s dido. Ji ber ku rêjedariyek navbera wan de heye. Îzen eveya ev têkiliya em jê dibên têkiliya a çi a hevkêşa a berdewa miyê. Îzen ev hevkêşa a mer derket hevkêşa a çi yê? Hevkêşa berdewamiyê. Zan hevkêşa berdewamiyê vî dido belavî vî yek yeksanî is yek belavî. S dido. Em ê dîsa wek dubarake em ê çêkin me got dîsa li cem e me got tûpek li cem heye. Ev tûpa li cem e du rûber di hundirê wê de ne. Rûbera S1 li cem e rûberayê S1 ê û a duyem li cem e rûberayê S2. Rûbera S1 leza wê V1 ê dirêjahiyek X1 di dema delta T derbas dike. Wê demê wê V1 yeksanî çi bi li cem e? S1 hevdanî X1. Lê X1 me got yeksanî çi li cem e? V1 delta T. Me bi cihbûna X1 di têkiliya a a borî me bi cih kir bû V1 yeksanî 40 ceme S1 V1 delta T. Qaseya rona a V dido ya ku di parçeya S dido bi dirêjahiya X dido di dema delta T derbas dike V dido yeksanî S dido X didoyî. X dido me got yeksanî V dido delta T bû V dido yeksanî ceme S dido V dido delta T. Ev her du têkiliyanê êkmar derket. Me got senga wê a diravêtina a qebareyî, diravêtina qebareyî di herekîna a bi cîbûyê yeksan in. Yanî kî yok kî Q yek dabir yeksanî Q dido dabir. Û li cem V yek belavî delta T yeksanî V dido belavî delta T. Me têkiliya yekem û a duyem me bi cih kir di vê têkiliyê bû li cem V yek yeksanî S yek V yek delta T belavî delta T. Yeksanî is dido vî dido delta tî belavî delta tî. Me kurtasî me çêkir bû li cem e is yek vî yek yeksanî is dido vî dido. Ve li cem e wek rêjedariyek li cem e em karin deynin vî dido belavî vî yek yeksanî is yek belavî is dido. Em dibînin leza lez li cem e bi vajî re bi rûberê re ye. Ji ber ku rêjedariyek çi li cem e? Rêjedariyek vajî re bi rûberê re. Yanî ana vî dido bi vajîr bi is dido re ye û vî yek bi vajî re bi is yek re ye ji ber ku rêjedariyek vajî ye. Ev li cem e veya a hevkêşa a berdewamiyê a gi dironand. Ceme encamgirtina a bîrkarî ji hevkêşeya ana a Birnolî. Encamgirtina bîrkarî ji hevkêşeya a Birnolî. Li ceme ev divê divet divê teşê xuyayê ceme ev teşe li ceme rûber du rûber ceme hene rûbera is yek û li ceme rûbera is dido û li ceme bilindahiya wê ji teqaleya asoyî ji her rûberekê z yek û z dido dayî me. Ev e li ceme wek em dibînin ve herikîna a ronatiyê di hundirê tûpê de ye. Herikîna a ronatiyê di hundirê tûpê. Li ceme rûyên perçeya is yek Li cem me bi hêza F1 bandor dibe û di heman aliyê de hêza herikîna xala bandoriya wê bi qasî delta X1 vediguhize. Ji ber vê yekê karê ê motorê çî li cem me pozîtîv e. Karê motorê pozîtîv e ji ber ku veguhestin û tevger bi aliyekê ve ji ber vê yekê karê ê motorê çî li cem me pozîtîv e. Îzen me got rûyên parçeya S1 bi hêza F1 bandor dibe û di heman aliyê de hêza herikîna yê xala bandoriya wê bi qasî delta X1 di demeke de vediguze, ji ber vê yekê me got karê motorê çi cem e pozîtîv e. Dema gulcem e karê motorê pozîtîv e. Li cem e em zanin ew zagona a kar W1 yeksanî çi li cem e? Yeksanî hêz hevdanî veguhestin yanî F1 F1 hevdanî çi li cem e? Delta X Delta X li cem e Delta X ve çi li cem e? Guhertina wê Delta X 1 lê li cem e F1 F1 em ê ça derxin li cem e zagona a Pascal cem e zagona Pascal F1 yeksanî çi li cem e F1 belavî çi li cem e belavî S1 îzen F1 belavî çi li cem e S1 ve zagona a çi li cem e a Pascal em ê ji vê zagona em ê F1 derxin wê li cem e F1 yeksanî çi li cem e yeksanî P1 hevdanî S1 Ana em ê F1 em ê bi cih bînin di vê zagona a karê a kar W1 me got yeksanî F1 delta X1 wê biv çil cem e bû li cem e W1 yeksanî P1 S1 delta X1 lê li cem e S1 delta X1 çî li cem e me got guhertina a qebareyê guhertina a çî a qebareyê îzen W1 yeksanî çil cem e P1 delta V. Îzem P1 delta V. Em karin veya bikin çil ceme ve têkiliya A yekem. Ana di rûyên ê parçeyên is di do. Bi hêza F dido bandor dike. Em dibînî çawa ye? Bi hêza F dido bandorê dike bi û bi qasiya delta X dido di demeke vediguheze. Ji ber vê yekê dijberî wê, dijberî tevgerê. Ana F dido em dibînî çî li cem e? Dijberî tevgerê hêza a herikînê. Ji ber vê yekê karê wê Negatîv e. Karê çî li cem e? Negatîv. Îzan em ê deynin veya di parçeya iz dido. Wê çi li cem e? Rûyê parçeya S dido bi hêza F dido bandorê dike û dijberê dijberî tevgerê. Di demeke Tê vediguheze. Ji ber vê yekê karê wê negatîv e. Yani W dido wê çil ceme derxistin F dido delta X dido. İzan me got çil ceme karê negatif yani W dido yeksanî çil ceme derxistin F dido delta X dido. Ana em dibînin dîsa em ê zagona Pascal em ê deynin. Zagona Pascal P dido yeksanî çil ceme P dido. P dido yeksanî F dido belavî S dido. Em karin ji vê zagona em F dido derxin. F dido wê bi çi li cem e? Wê bi cem e biv P dido S dido. Bicihbûna F dido di zagona W dido wê bi çi li cem e? Zagona karê bû li cem e W dido yeksanî derxistin F dido P dido delta X dido. Veya dîsa wek me nefsa şêwaza a berê me em ê bisînin ino P dido delta X dido çî guhertina a a qebareyê. Yanî W dido ê 40 ceme yeksanî derxistin F dido delta V. İzen derxistin biborîn P derxistin P dido delta V. Ev çil ceme W dido mer derket. İzen derxistin P dido delta V. Lê êm em nas dikin ino karê karê êg ag di di vir tê kirin karê wê yeksanî guhertina her du enerjiya li cem e. Enerjiya a potansiyelê û guhertina enerjiya a tevgerê. Yanî kar yeksanî çî li cem e kar? Li gorî hevkêşeya A Bernoulli W yeksanî çîl ceme guhertina ev karê ê tevahî yeksanî guhertina IP komkirin guhertina IK. Ev çîl ceme ev karê ê tevahî. Karê ê çi? Ê tevahî. Karê tevahî yeksanî guhertina delta î pê komkirinî guhertina delta î k. Ana li cem W1 me got P1 delta V mer derket û W2 me got yeksanî derxistin P2 delta V. Lê guhertina î delta î pê çi? Delta î pê yeksanî 40 cem e. Guhertina sengê li gorî zagonê delta M C 40 cem ana bilindahiya wê bilindahiya a rûbera duyem ne zê didoy. Îzan wê li cem e delta M C zê dido. Derxistin 40 cem e derxistin delta M C Z 1. Ve delta I P. Delta I K çil ceme? Delta I K yeksanî yek belavî didi delta M V dido dam. Derxistin çil ceme ve taban nirxekî mutlaq ha nirxekî mutlaq yani yek li ser dida delta M V dido dam derxistin yek li ser dida delta M V yek dam. Em ê van her du zagonana em ê bi cih bînin. Zagona a karê jî li cem e, çî li cem e? Pî yek delta vê bû li cem e. Karê ê tevahî bû li cem e pî yek delta vê derxistin pî di do delta vê yeksanî çî li cem e? Yeksanî delta m c z ditinên derxistin delta m c z yek Komkirin, Yek li ser dida delta M V di do dam, derxistin yek li ser dida delta M V yek dam. An em karin derxistin delta M C Z yek bibin vî aliya û derxistin yek li ser dida delta M V yek em bibin aliyê din. Wê bi çil ceme, dibil ceme P yek delta V Komkirin, yek li ser dida, delta M V yek dam, komkirin delta M C Z yek. Yeksanî çil ceme? Yeksanî pî dido delta V ana pî dido delta V jî em ê vin vî aliya. Bû ceme pî dido delta V. Komkirin Yek li ser dida delta M V di do dam komkirin çil ceme komkirin delta M C Z di do. İzan vel ceme me got P yek delta V komkirin yek li ser dida delta M V yek dam komkirin delta M C Z yek yeksanî P di do delta V komkirin yek li ser dida delta M V di do komkirin delta M C Z di do. Ana Em ê van her du aliyana em ê parve bikin bi delta vêr. Bi delta vê. Wê bi çil ceme parvekirina her du aliyan bi delta vê. Wê li ceme bi pî yek komkirin yek li ser dida delta m delta v vî yek dam komkirin delta m belavî delta V G Z yek yeksanî çil ceme yeksanî P dido komkirin yek li ser dida delta M li belavî delta V V yek dam komkirin delta M belavî delta V G Z dido. Ev têkiliya bû 40 ceme. Em zanin êm em zanin ino senga qebareyî ro yeksanî 40 ceme yeksanî êm belavî vê. Bû 40 ceme bû pî yek komkirin yek li ser dida. Ev em ê dewsayê çi deynin em ê dewsayê deynin ro. Ro ve çî vel ceme tîrbûna senga qebareyî. Yanî yek li ser dida ro vî yek dam. Komkirin 40 ceme ro C Z yek yeksanî 40 ceme pî dido komkirin yek li ser dida ro vî dido dam komkirin ro C Z dido. Ev hevkêşeya jêr vê hevkêşeya a 40 ceme a Birnolî. Em dibînin ino pî komkirin yek li ser dida ro vî dam komkirin ro C Z yeksanî 40 ceme nirxekî 40 ceme xoceh. Ev hevkêşeya a çi cem e? Hevkêşeya a Birnolî. Pî yek li ser dida ro vî dam komkirinî ro cî zêt. Ev hevkêşeya a Birnolî ya ku di toreya Pirnolî nîşan dike yek ji awayên para parastmendiya enerjiyê. Îzan veya jê dibê çi? Zagona parastmendiya enerjiyê. Îzan ev zagona jê dibê zagona Bernolî ya parasmendiya enerjiyê. Zin zagona Bernolî ya parasmendiya enerjiyê P komkirin yek li ser da rovî dam komkirin rojî zêd yeksanî çîl ceme xoce. Ana li ceme rewşek taybet li ceme heye. Rewşek taybet dema di teqaleya asoyî de bi dema ew teşê ê gime xêz kir dema xuta gi ceme teqale asoyî bi wê zêd yek yeksanî çi bi ceme yeksanî zêd dido. İzan li ceme rewşek taybet ceme heye. Rewşek taybet di teqaleyek Asoyî de dema zêd yek yeksanî çi bi cem e zêd do. Ev zagona a Birnolî wê bi çi li cem e? Wê li cem e bi pî yek komkirin yek li ser dida ro vî dam. Vî yekdam yeksanî çi li cem e? Ana li cem e bîme li cem e zê di yek dibê zê di do wê bevdû bi kurtasî bevdû re herin. Dimîn çi li cem e? Pî di do komkirin yek li ser di da ro vî di do dam. Ji bo em di cudahiya di navbera her du dewsînî em derxin, em karin pî di do bibin bî aliyê din, dibil cem e pî yek derxistin pî di do yeksanî 40 cem e yek li ser di da ro vî di do dam em ê ve bibin bî aliya divê derxistin yek li ser di do ro vî yek dam. Bûl cem e yeksanî 40 cem e yek li ser di da ro em karin ve hevbeş em derxînin bûl cem e yek li ser di da ro kevanek vî di do dam derxistin vî yek dam. Ev e jî dibê cudahiya a di navbera her du dewsînê dewsîna de pî yek û pî dido. Îzan îzan ve çî li cem e cudahiya cudahiya di navbera her du dewsînat. Zan cudahiya di navbera her du dewsînan pî yek derxistin pî dido yeksanî yek li ser didi ro vî dido dam derxistin vî yek dam. Ev li cem e ev hevkêşa a Birnolî bû û rewşek taybet jî ve li cem e ji zagona a Birnolî. Ana mê pêkanînên zagona a Birnoliyê mê bisîn. Pêkanînên wê sê pêkanîn li cem e hene. Di dema li cem e di rewşa a manometr de bi a duyem li cem e tûpa a Vintorî û a siya li cem e tûpa a Pîtot. Pêkanînên li ser hevkêşeya Birnolî rawestina ronatiyan û hevkêşeyan manometreyan. Li cem e di hevkêşeya manometreyan ji hevkêşeya Birnolî heger ron di tûpê di topê de rawestiyayî be. Îzan dema li cem e ron dindirê tûpê di rawestiyayî be wê demê wê biv çi li cem e vî yek yeksanî vî dido û yeksanî sifir cem e. Îzan ve dema Dema ku ron di hundirê tûpê de rawestiyayî be. Wê demê wê zagona a a Birnolî wê fişil ceme dema givî yek yeksanî vî dido yeksanî sifir wil ceme wê li ceme biv pî yek Vî yek li cem e zagona Birnolî çi bû li cem e yek li ser dida ro vî yek dam komkirin ro cî zêd yek yeksanî çi bû li cem e pî dido komkirin yek li ser dida ro vî dam komkirin ro cî zêd dido. Dema li cem e di di hundirê topê de ron di hundirê topê de rawestiyayî bi wê demê wê vî yek yeksanî vî dido yeksanî sifir bû li cem e. Dimînin çi li cem e? Dimînin cem e pî yek komkirin ro cî zêd yek yeksanî çi li cem e? Yeksanî pî dido komkirin ro cî zêd dido. Em karin pî dido bivin vî aliya wê li cem e biv pî yek derxistin pî dido yeksanî çi li cem e? Ro cî zêd dido em ê vevin vî aliya bû li cem e derxistin ro cî zêd yek. Yeksanî 40 ceme ro c em ê hevbeş derxin ma 40 ceme ma zê dido derxistin zêd yek. Zê dido derxistin zêd yek ve 40 ceme bilindahî atşı. Îzen bûl ceme pî yek derxistin pî dido yeksanî ro c atış. Ev zagona jêrbê çi? Jêrbê zagona dewisînê di ronên rawestiyayî de. Îzen ve jêrbê çi ev zagona? Zagonên zagona Zagona dewisînê di hundirê di hundirê ronên rawestiyayî de. Îzan zagona dewisînê di hundirê ronên rawestiyayî de. Pî yek derxistin pî dido yeksanî ro cê atş. Ev pêkanîna a yekem ji rawestina ronatiya a û hevkêşeya a manometreyê. Ev ev hevkêşa em karin navekî nê ji jêr bên em karin bên hevkêşeya a manometreyê. Dema gilceme vî yek yeksanê vî dido yeksanî sifir be ev zagona a Birnolî dibe vî awayî pî yek derxistin pî do yeksanî ro cê atiş û em karin bên zagona a dewisînê di hundirê ronên rawestiyayî de.